Kêmtirî heyvekê maye ku li dîv biryara hikûmeta federalî divê hemî kemp bên daxistin aware vegerneve ser war û êdî navçeyên xwe bi her awayekî hebe. Di vî demî de bi taybetî jî piştî vê biryarê û eger ev deme êdî temam bû jiyana awareyan berevkî ve zêdetir vê mijarê digel Birêz Pîrdeyan Cafer Rêveberê Koç û Koçberan li Dihokê em ê behs bikîn. Birêz Pîrdeyan gelek spas ku hûn gel me dane. Biryara hikûmetê ew e kêmtir ji heyvekê maye. Êdî hikûmeta Herêma Kurdistanê jî dibêje bi çi awayekî bi zorê em awareyan navegerînîn. Baş e vê beynê de pêngava herî dawiyê çi ye? Çareseriya yanê ya navincî ji bo jiyana awareyan dê çi be eger biryara du mahêkê ya hikûmeta federal her ew be ku kemp bêne daxistin? Gelek spas bo vê derfetê, spas bo kanalê we Kurdistan 24. Bi rastî ew biryara hikûmeta Iraqê dayî. Biryareke gelek şaş e û ne durist e ji ber ku awarê xelkê Şingalê wekî we amaje pê dayî 15 kemp vêge sinûrê parêzgeha Duhokê û îdara serbixwe Zaxo ne. Yanî rêjeyan bi tiriş 25,000 xêzan nav kempa de ne. Her wisa dervey kempa jî 37,800 xêzan dijîn ew jî xelkê Şingalê ne, ew jî aware ne, ew jî pêwîstî harîkariyê ne. Rastî diviya goreyî ew qirkirina serê xelkê Şingalê hatî diviya hikûmeta Iraqê miamile li gel xelkê Şingalê kiriba wek xelkekî lêqewmayî, wek xelkekî Zulm lê bûyî wek xelkekî eve deh sal e bin xîveta jî navegerte cih warê xwe ye. Tu qet tesewir nekin kesekî bivêt jiyana deh sala biborînit nêv xîvetekê de û negerte cih warê xwe ele eger hebin. Egera wê jî ye diyar e ku hindek rastî ev milîşiyatên ne şer'î xwe li deverê sepandine. Hikûmeta Iraqê jî her fetrekê cagê biryarê did dijî wan taybet ev biryar vê dawiyê ewa dayê ku Wezareta Koç û Koçbera Em dibînin rastî miamile li gel vî melefê mirovatî dikite wek wek layenekî siyasî teamilê gel dikite mixabinî ji ber ku ew ê ji derveyî kempa jî ew jî mihtacî harîkariyê ne. 4 milyon gujmegî gelekî kêm e bo xelkê Şingalê. 4 milyon têra bes veguhazina xêzana wan nake ji ber ku eve deh sal e xelkê Şingalê xaniyê xwe hêlan. 80 sedê xelkê Şingalê xaniyê wan yê avakirîne ji axê û kelpîça pêwîstî harîkariyê ne. Yanî kêmasiyane diviya 15 milyona ta 20 milyona xêzanegê tewîza wan dabay heta Berêz Pêrdiyan, mebesta min jî li vêrê ev e. Yanî demekî de daxwaz hatiye kirin û biryar hatiye dan bêne daxistin. Demê dî jî de ku wekî te bi xwe jê mace kirî ew ku ji mêpareyê tê te dan gelek kêm e. Vê beynê de êdî hîn weke Rêveberiya Koç û Koçberan taybetî jî digel wezaretên peywendîdar yên Hikûmeta Herêma Kurdistanê dawî car digel Hikûmeta Federal ser vê mijarê çi rêkeftinek di rêkê de heye, pare bête zêdekirin, ew hêzên ne şer'î li wê derê bêne veguhastin, wê derê nemînin yan jî kemp berdewam bin heta rewşeka din bête rojevê. Wek siyaseta Hikûmeta Herêma Kurdistanê em dergê kempa bi zorî nagirin. Xelkekî azad e, kemp dê mînin, em dê xizmeta wan kin. Hikûmeta me jî berheviya xwe da diyar kir taybet cenabê Serokê Hikûmetê Kak Mesrûr Barzanî gotiye ka çi pêwîst e bo aware em hazir in bo wan bikin. Yanî salane bi tenê îdarekirina wan nêzîkî du milyar dînarê Iraqî ne, ewan berheviya xwe wa diyar kirî cenabê Serokê Hikûmetê. Her wisanê her pênc sekterê jiyan nêv kempa deşê bi tir salegê ye, erkê Hikûmeta Herêma Kurdistanê em xizmeta wan dikin, rakirina gilêşiyê, sekterê perwerdeyê, sekterê saxlemiyê, sekterê karebê ye, sexbîrkirina avê ye, bi her pênc sekterê jiyan nêv kempa de hikûmeta me pê rabit. Her wisanê jî Bi rastî ew awarê dervey kempa jî daxwaz dikin dibêjin boçî ev biryara Iraqê de tenê bo nav kempa de yanî merema wê girtina kempa ye merema wê bila xelk li vê derê jî bimînin neçine Şingalê ne ne xema hikûmeta Iraqê ji ber ku ew ew opşina dayî wan dibêjit ew derkeve ji kempa em dê 4 milyona qerebûn dinewe heta tu neçî Şingalê jî li Kurdistanê ya kincî biyan kê parêzgeha Iraqê eve bi xwe bi xwe rastî Revandine ji çareserkirina arîşa Şingalê ji ber ku rêkeftinek hebû berî sê sala hatibû îmzakirin di gonê rêkeftina Şingalê nêvbeyna Hikûmeta Herêma Kurdistanê û nêvbeyna Hikûmeta Merkezî de anku federal de heta vêganê yek xaliş wan wê rêkeftinê cîbecî nekiriye anku revite ji vê rêkeftinê. Ew rêkeftina berjewendîya xelkê Şingalê ye. Ji bo daxistina kempan. Ji bo çi tê vegerandin? Mesela eger em nimûneyekî bînîn ji kengî were hikûmeta Iraqê û Wezareta Koç û Koçberan a Iraqê alîkarî pêşkêşî herêmê nekirîne ji bo alîkarîkirina yanê awareyan. Hikûmeta Iraqê ne bes ku harîkarî pêşkêşî hikûmeta herêmê nekin ji ber aware ji ber ku nate awara bi xweşî. Ew tiştê hikûmeta Iraqê bo awara pêşkêş dikir berî niho Carna her du heyve sê heyve carekê ew ê nêv kempa de kartonek ahêt xwarinê bû, kartonek sehiyat bû. Her wisa gaza spî yê werzê zistanê bi ev sal eslen gaza spî jî neyna sê kempa ji binî. Ew kempê dijî nîv nîve înan û pişta xwe da wan. Her wisanê dervey kempa jî hema pişt guhê xwe ve avîne eslen hesêb nakit wek awara ji ber ku ev nêzîkî 60,000 xêzanê sinûrê tenê parêzgeha Duhokê û Îdara Serbixwe Zaxo jî xelkê Şingalê ne, Neynoa ne. Heger cê xwe jî ben diviya hikûmeta Iraqê salane erzaqê wan dabayê, salane gaza wan dabayê, hesane gazê Dawî car kengî bî alîkarî pêşkêş kirîn? Berî du meha îna bûn ew jî sehiyatê wan vêga heta vêga nêşî wê veguhastine mehkemê dadgehê ji ber ku hinde madê wan expire bûn rastî Berî niha şî gelek ayet xwarinê şê kispayî de me net wergirtin. Vê ganê ew sehiyatê înin şî gelek jê cê gumanê ne gelek carî wextê bine muxteberê fehsê an derketin ê kispayî hewlî mehkemê dikin mixabinî carne bi hêceta wê ki sê çar heyva jî ca wî erzaqî nayînin bêjin mane hûn astenga çê ne em astenga çê dikin belku erzaq an ku sehiyat heke bo awara î ekspayîr bi ser jiyanan metirsîdar e her wisa ew gaza Spiya înan jî me newergirt ji ber ku rêjeyeke kibrîtê zêde ye tê de bû, metirsî bi ser jiyana awar. Ji ber vê yekê jî em her dibêjin hikûmeta Iraqê miamileyê gel vî melefê mirovatî diket wek layînekî siyasî mixabinî yan fişare dêxiste ser awar bi zorî vegerine cû warê xwe. Berî çendekê biryarek dabû ku nûneretiya perwerda xwendina erebî bête vekêşanê ji Herêma Kurdistanê giştê. Ew bû dadgeha federal qebûl nekir. Her wisa nêşî berî nihoşî her kesekî li çi rêveberiya Şingalê miraceî tê de bêşte şert tê te te wereqe ew dihebit an em çi miamileyê gel te nakin heta ev miaşê dine riaya îctimaî ev ê dine feqîr û jara wextê çine miaşê xwe bêşte ella wereqe ew de te hebidê je baş e belkî ew nezivirit zorî çê nabit tu zorî li awara bikirî vegerte cû warê xwe Ella bi xwe xwe biryara xwe Tamam. bidit. Jimareya wan a çend bûye ew xêzanên ku vegerin û dîtîn jî hêştan wêranî heye, alîkarî wekî pêtivî nînin, rewşa ewlehî jî li navçeyên wan a neya baş e, dîsa vegeriyane kempa ve. Axir cara yekê xweş destpêke ta vêga ev prosese nesekinî. Her wextekî êk bixwast vegerte cû warê xwe êkser em rezamendiyê dinê, em du nivîsara dinê êkê bo zalgehê di hikûmeta Herêma Kurdistanê Asankarî hemahengî jê re bike. Du, em êkê dine wezara koç û koçbere ofîsa Duhokê wereqe ewde bitê wextê vegerte cû warê xwe qerebûnê wergin. Ev sala borî de 700 xêzayên din ewde eksiyê cag divegerînan Herêma Kurdistanê ji ber ku piştî vegeriyana cû warê xwe dîtin aramî nîne, dît xizmetgozarî nîne. Ji metirsî ser jiyana zarokê wan heye bînî her fetregê cagê firokê Tirkiye wan baregayê YPK û PKK burdûman dikit û xelkekî sivîl bite qurbaniya. Lewmanê carê di qesta Herêma Kurdistanê dikine bên cihekî aram bo xêzanê xwe bînin. Berî salekê dîsan şerekî çar saetî rû da nêvbeyna Supayê Iraqê û çekdarê di pkk dîsanên mayê sê roja de 10740 kes qesta Herêma Kurdistanê kirin û taybet Duhokê me dabeş kirin ser kempa û ew ê çûne heykela de jî me rê dan bijne her dereke ew bixwaz. Ji ber vê yekê jî em dibêjine rastî jî ew di eksî jî ye ke wextê hindek divegerin cage de dubare Penaberî an ku awareyî Herêma Kurdistanê dibine, dîsa nêm xizmeta wan dikin. Diviya hikûmeta Iraqê çareseriya binbirkirina arîşa Şingalê ew e, hikûmeta Iraqê rêkeftina Şingalê cîbecî kir yan ku wan milîşyatê xwe xwe zorî sepandin ser xelkê Şingalê de ji deverê derbêxit dabû ku werin xelk vegerte cû warê xwe. Her wisa Bê qerebûneke baş wan re bête kirin û xizmetgozarî ji wan re bête dabînkirin. Ev demeke rêkxistinên nêvdewletî jî alîkarî pêşkêş nekirîne. Lê bi taybetî jî li ser vê mijarê û bi zorî girtina kempan û vegerandina awareyan bi zorî hîç hatîne deng wana bersivek hebîye ji bo yî ku li dijî biryarên hikûmeta Iraqê birawestin yan jî çi tiştek ji aliyê wan ve nehatiye kirin bi taybetî jî di vê dema dawiyê de yan jî heta alîkariyek nehatiye pêşkêşkirin piştî van biryarên hikûmeta Iraqê. Ew cîhet têt supporta rêkxirawêt xêrxwaz dikin li Herêma Kurdistanê bi Iraqî giştî miamilê rastî û teamilê gel dikin wek wextê biryara Iraqê wextê hikûmeta Iraqê biryar de lê gelek cayî tên pisyarê ji me dikin gel me rûnê nexwar dê bêjin pa hûn dê çi kin wek hikûmeta Herêma Kurdistanê hege alîkarî hikûmeta Iraqê neman em ji wan re ron dikine ku çend Aware û penaberê sinûrê Herêma Kurdistanê em çu kesî ne zorî divegerînin û em dê berdewam bin goreyê şiyanê dixwe dê xizmeta wan kin. Sererayî rastî gelek zehmet e tu îdara van aware û penabera bike ew xwe karê hikûmeta Iraqê ye wek aware her wisa penaber jî erkê rêkxirawê UNHCR ew e serpereştiya aware û penabera li cîhanê giştê diket û li Iraqê û Kurdistanê jî. Ewan wek rêkxirawa UNHCR Wek îdarekirina bi erkê xwe dizanit dê berdewam bit ev sale jî heta sala dawî her sal carî girêbestê wan nû diketeve ew dê berdewam bit dîtina min ew jî ne razî ne li vê biryarê lê Iraq wek cîhetekî bi hikûmeta xwe taybet Ez dawî pirsar eger bi kurtî bersiva min bidî. Hikûmeta federal alîkariyê nake. Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî bargiraniyeka zêde li ser e, nêvdewletî jî bi taybetî jî alîkariyeke wisa nîne. Rêkxistinên yên navxwe bi taybetî jî eger ez nimûne wergirim yên weke rêkxirawa êzî an jî dezgehê xêrxwaziyê Barzanî heta çi rade rolê wan a heyet alîkarîkirina awareyan de di vî demî de? Bi rastî rêkxirawên lokal rolê wan jî gelekî bercav û taybet dezgehê xêrxwazê Barzanî bi heç roja 38 2014 heta vêga xwe kiriye xwedane li awara taybet awarê Şingalê gişt awara taybet ê Şingalê jî bi rêka ofîsê dixwe meselen ofîsa Duhokê heye ya Hewlêr heye ya Silêmanî heye ya Kerkûk heye ya Rojhela ya çi dibêjin Rojavayê Dicle heye Erkê xwe zante harîkariya hemî awara dikete dervey kempa û nêv kempa de vêganê îdarekirina kempa jî sinûrê Duhokê û Hewlêrê wek dezgehê xêrxwazê Barzanî erkê xwe radide xizmeta wan dikete her tim wextê kombûnê me wan çêdibin nîşana xwe berdewam diyar dikine ku dê her dem harîkariya hikûmeta Herêma Kurdistanê kin û harîkariya van awara kin da bikarin piçekê barê hikûmeta Herêma Kurdistanê sivik bikin bi rastî Bi supasî ve dewrê an ebed nayête înkarkirin û li berdewame jî zêdey qeweta xwe jî xizmeta awara û penabera dikite her wisa vêganê jî xizmetgozariyê xwe digehînte devera Şingalê sereray ew erqele ku ew cîhatê xwe sepan wê derê bo wan tîmê wan çêdikin lê sereray wêkê jî ofîsan li vê derê vêgayê vekiriye û xizmeta wan dikite gorey îmkaniyatê xwe gorey Ku wextê ew quwete micalê dinê çalakiyê xwe dikete û xizmetgozarî digehînte wan e û harîkarî digehînte wan e. Yanî ev projeyan rastî berdewam in. Ji dil û can em wek Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi supasiya Dezgehê Xêrxwazê Barzanî dikine û tîmê wê ew ê erkê xwe yê mirovatî Gelek radin. spas birêz Pîrdeyan Cafer, Rêveberê Koç û Koçberan li Dihokê payekê rasta xwe ji Dihokê digel me dabûn. Spas bi we.